Çîroka me, çîroka me çîrokek şoreşî ye. Şoreşa evînê, şoreşa evîndariyê ye. Ez ê îro dîmenek hezkirinê ji pozê komelê, ji zarga fîsê bi dîtina çavên te bikişînim û ji te re birê bikim. Ev dîmen. Ev dîmen parçeyek cengî ye, evîna çiyayê şîro pêşkêş dike. Hemû stêrkên welatê min dişibin te. Heyv bi şewqa çavên te zirîq dide. Carna dibe Ekrem, carna dibe Serhildan û Şevhat bask diçirpîne li Zagrosan. Carna li Botanê dibe Silav, carna li Dêrka Hemko dibe Dozdar û carnan jî li Newala Seyxan û dibe Ciwana. Hemû jî em in. Em yek in, yek em in. Tu dizanî em ji bo çi têdikoşin û çi me ber bi vê rê ve dibe. Ev jiyan, ev jiyan di nav lepên xetereyê de ye. Çi neçarî hene di vê jiyanê de ne. Çawa ku di her tiştî de xêzek zîvîn heye, di dilê min de jî zîveke nedîtî heye. Ji bo her rewşek neyînî jî sedemek heye. Çi dikare vê hezkirinê ber bi aloziyê ve bibe? Çi? Ez, ez bi qasî qaçaxçiyê li ser pişta hespê boz, bi qasî licê ji te hez dikim. Tu stêregula dilê min, sorgula çiyayê şîro, berfa herêma Apê Mûsayî. Çavên te, çavên te dişibin şewqa stêrkan. Dema li te dinihêrim li çiyayê Qurmikê gul xwînî dibin. Guldexwînên stûxwar dertên. Dilê min mîna koyê spî mazovaniya şarî û şivan dike. Niha, niha li Qereqoçanê, li depê tu darikê kirfîtê agirê dilê mazlûmî, ez li licê tofana dilê rojhat im. Di navbera me de, di navbera me de rêzezinar û çiyayê spî, di gelî û mesîlên darbendî de ava miradê diherike. Seter, Xorxor, Gêxî, Maciran, Mêzgir, Qislê û Pilemoriyê dibin yek perçe, dibin dilê min û te. Evîna me dibe gerokekî festîvalî, geh li vir, geh li wir diçe û tê. Em li bendê ne. Em li bendê ne hetanî ku bê û êdî neçe. Hetanî ku bê û êdî neçe. Êdî neçe.